Ji doh ve her kes li benda bersiveke fermî ya Fermandariya Giştî ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bûn ku îro di derheqê êrîşên li ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê daxuyanî da. Qesedê got ku dewamkirina êrîşan dê encamên xerab bi xwe re bîne û hişyarî da ku şer dê li her du taxan ango Şêx Meqsûd Eşrefiyê heta Helebê sînordar namîne. Qesedê dibêje ku berdewamkirina van êrîşan dê tevahiya Sûriyê bike qada şer ango wê şer li tevahiya Sûriyê belav bibe û yên ku van êrîşan pêk tînin berpirsyartiya encaman radikin. Hêzên Sûriya Demokratîk got her du tax tu gefê li ser Helebê çênakin û bêhtirî şeş mehan ji hêla komên hikûmeta Şamê ve hatine dorpêçkirin. Qesedê diyar kir îdiayên ku Tîyên xwînê yên girêdayî hikûmeta Şamê belav dikin ne rast in, wekî bihaneyên êrîş, dorpêç û pêkanîna komkujiyan bi kar tînin. Qesedê piştrast kir ku tu hebûneke wan a leşkerî li bajarê Helebê tune ye û li pêş ragihandinê xwe vekişandin û dosya ewlekariyê radestî hêzên ewlekariya hundirîn hatiye kirin. Fermandariya Qesedê diyar kir ku ev îdia tenê sîwaneke siyasî û leşkerî ya veşartina van êrîşan e. Hêzên Sûriya Demokratîk hişyarî da ku eger ev êrîş bidomin wê şer li her du taxan û Helebê sînordar nemîne, lê belê wê Sûriyê bi giştî bike qada şer. Her wekî destnîşan kir ku yên di şer de israr dikin wê berpirsyartiya vê encamê hilgirin ser xwe û gerek welatên garnator û hikûmeta demkî bi rola xwe rabin. Fermandariya Qesedê got ku ew vê gavê rewşê dişopînin û piştrast dike ku gef û armanckirina sivîlan û bikaranîna wan wekî mertalên zindî sûcên şer in û bi her awayî cihê şermezariyê ye.